Selam aleykum guhdarê min î hêja û delal min xwest vê carê wekî Ferhat Pîlval ji te re bêjim selam aleykum belkî bê bîra te di bernameya Rûdawê de bi carekê re dikeve nav salonê û dibêje selam aleykum ji pêşkêşvanan re xweştir e bi min jî ev gazî kirin. Di vê xelekê de em ê behsa kultura populer bikin û sponsorekî me heye e-kovara populer kulturê Popkurd. Popkurd kî ye? Sê sal in weşana xwe bi awayekî dijîtal didomîne. Hejmara wê ya dawî ya heştan di îlona 2020 de derketiye. Hûn dikarin di ser popkurd wordpress nuqta comê re xwe bigihînin hemû hejmarên vê kovarê. Wan bi tenê nehêlin û me jî bi tenê nehêlin. Em lînka wan ji bo we datînin. Hema bi xêra xwe piştî vir biçin seriyekî li wan jî bidin. Ev ji ber ku mijareke berfireh e min ev podcast kir du beş. Di vê beşa ewil de ez ê behsa etîmolojiya wê, dîroka wê, lîteratura wê, pênaseya wê û kulturên ecibandinê, têkiliya wê bi kapîtalîzmê re, bazarê re, metayê re çi ye filan bêvan. Em ê li ser van tiştan re hinekî civatê bigerînin û suhbetê bikim. Bi awayê suhbetê ez ê hewl bidim qal bikim. Lê ez dixwazim behsa Ferhat Pîrbal bikim. Ew hat bîra min. Nizam hûn dizanin ku ew mamosteyê me ye. Esas ne mamosteyê min e lê mamosteyê beşa me bû nediket dersa me lê yek du caran ez çûbûm dersa wî. Însanekî enteresan bû ha carna wexta ku diçûm derdiket ser maseyê çisanim. Digotin gava ku hatiye enstîtuyê, enstîtuya zimanên zindî ji ber ku tuwaletê nedîtiye hema çûye ber divê derî mîza xwe kiriye. Îja demekê gava ez li Parîsê bûm li wê derê ew jî berê Bûrsiyer bûye. Kek Şeref hebû, Şerafettin Gürbüz, rehma Xwedê lê be întixar kir pêrar. Wî behs dikir ji min re, digot yaw dihat vir cilê wî di nav boyaxê de û bên jê dihat qetandî û diçû wê salonê û hima boyaxek firçê wiha dikir û nizanim çi xêzekê li aliyê dixist û digot va min resim çêkiriye bi hezar dolar e û nizanim çend dolar e û digot dihat firotin jî yanî gelekî balkêş bû. Ferhat Pîrbal însanekî wisa enteresan bû. Carekê min jê re got ya min got mamoste kîjan fîlozof wiha tesîrê li te kiriye? Ji ber ku wê çaxê jî atolyeya wî fîlozofiyê, felsefeyê hebû li Barakayê dida. Got Slavoj Žižek. Ya min bala xwe dayê min got heqeten jî ev her du camêr pir dişibin hev nizanim kê tesîr li kê kiriye yanî. Te dî Slavoj Žižek jî însanekî wisa hinkî marjînal e hema her carê destê xwe dide pozê xwe û nizanim diçe li tuwaleta pozan dide. Ferhat Pîrbal jî wisa bû digotin bi ereba xwe nizam ketiye Saziyan deriyan dişkîne, sanim carê kutubxaneyan dişewitîne. Lê tiştekî din jî hat bîra min ez bêjim, mamosteyekî me qal dikir digot 2003 an de Ferhat Pîrbal û hevalên xwe 2003 ya jî dibe ku demeke din be, ji bo ku Tirkiyê protesto bikin dibê tên ber sînor û qûna xwe nîşanî leşkeran dikin. Bi min protestoyeke pir afirîner e yanî qene be ji çalakiyên meşê çizanim ji daxuyaniyan kî pir bikêrhatîtir be. Îja Ferhat Pîrbal ji bo wî ez dikarim bêjim wek peymana wî betal kirin li zanîngeha me. Min got mamoste çima wa bû? Ya ew got ma rojekê tê got deh rojan nayê. Min got wela kêf kêfa wî ye xwezî em jî mamoste bin û wiha rojekê bên û deh rojan neyênê kêf kêfa me. Nexwe em derbas bibin ra mijara me yî populer kulturê dest pê bike. Etîmolojî, Ser û binê me bîye etîmolojî em jî gelek caran peyvan wiha ji ber xwe ve dibêjin filan tişt filan tişt e lê Em qet guh nadin ka di kîjan sedsalê de, di kîjan çavkaniyê de çawa derbas bûye. Tu li etîmolojiyên xelkê dinerî dibê ev pey di filan salê de li vir hatiye bikaranîn. Ê nivîs heye. Ê me ji ber ku em texmînî diçinê gelek tiştê me jî şaş in. Werhasil popular, popular peyveke ku ji Popularisa latînî hatiye, maneya wê jî tiştên aîdî gel ango gelêrî ye. Û ev peyv jî cara pêşî wek têgeheke hiqûq û polîtîkayê bûye yanî ser meselê gotina action popular heye di sedsala pazdehan de tê maneya dozeke hiqûqî ya ku mimkin e ji aliyê her kesî ve bê vekirin. Wekî din popular state û popular government ev jî di sedsala şazdehan de îşaret bi pergaleke siyasî ya bi piştgiriya hemû xelkê ve dide. Dîsa li gor Raymond Williams di sedsala hejdehan de ev maneya tiştên pir bi qedir dide û maneya tiştên pir hatî ecibandin jî dide popular. Û muhtemelen jî di sedsala nozdehan de bi cih bûye. Maneya îro rojî kêm zêde ev her du maneyên dawî tînin bîra mirov. Her wiha people heye di îngilîzî de ew jî maneya gel xelkê dide ku ji heman kokê tênê. Culture çi ye? Culture jî peyveke esil latînî ye ji kulturayê hatiye. Ev kultura jî ji coloreyê hatiye. Di latînî de jî maneyên îkametkirin, rûmetdarkirina bi perestinê, xwedîkirin û parastinê dide. Di destpêka sedsala pazdehan de jî bi awayê culture derbas îngilîzî bûye ku maneya wê ya îngilîzî jî çinîn û çandina zeviyan, miqatebûna li xwezayê ye. Em berê xwe bidin dîroka wê di lîteraturê de ka xelkê canik û camêran çil sergotiye lê mixabin tenê camêran sergotiye û di destê wan de maye dîsa hinekî ev qat ê em wisa dewam bikin. Kultura populer her çiqas wek têgeheke nû bê fehmkirin jî ev di esasê xwe de xwedî dîrokeke kevn e bi sedsalan û li gor teorîsyenekî bi navê ku min kitêba wî jî xwend û çavkaniya serekî ye jî ji bo vê podcastê Leo Lowenthal muhtemelen divê bi qasî şaristaniyê kevn e dîroka wê. Di şaristaniyên ewil de çawa ye ên Rojava û Rojhilatê de tevî merasîmên dînî yên giştî her wiha merasîmên bi dizî jî hebûne li wir. Li ser sehneyên Yewnan û Romayê ne tenê tragedya lê her wiha komedya jî hebûne. Giregir di civatan de ne tenê ketine ştexaliyên fikrî lê her wiha sîrkan jî li dar xistine. Xelk tenê neçûne îbadetxaneyan lê her wiha piştî taeta xwe çûne tevlî şahiyan jî bûne. Mirov ne tenê bi karê xwe dadiketin lê her wiha karnên deradetî jî dikirin ji bo ku baştir li karê xwe vegerin. Dîsa ne tenê ku şînê digerînin, têra xwe direqisin jî. Yek ji kesê ewil ê xisleta niha ya kultura populer analîz dike jî Montaigne e. Li gor wî kêf û şahî Pêdiviyeke gerdûnî ya mirovahiyê ye. Ew çawa bawer dike? Ew wisa bawer dike ku rewşa ruhê xirab ê ji ber nepêbaweriyê, ew nepêbaweriya civakî û ekonomîk dike ku însan ji xwe bireve. Lê Pascalê fîlozof ku her wiha heyranekî Montaigne ê mezin e, li dij wî derdikeve. Pascal dibêje, lazim e meriv hewl bide rê li ber vê reva ji xwe bigire. Çimkî ev rev dike ku mirov berê xwe bidin xir û cir û teşqeleyê yanî. Xir û cir jî dike ku însan ji tefekurê, ji fikirînê birevin. Ew tefekura ku dike ku însan bigihîne azadiyeke rihî. Pascal dibêje heger hûn dixwazin bextewar bibin, huş bin û li mala xwe rûnin, deng nekin, li ser hal û weziyeta xwe bifikirin. Ka hûn ji ku hatine û hûn ê ber bi ku ve biçin? Û îmana Pascal jî herî pir ji şahiya şanoyê diçe, ji şanoyê nefret dike. Xwedayê edebiyata almanî Goethe. Goethe jî pir gazinan dike, çawa temaşekarê modern ketiye nav bêhizûriyekê, her tişt her carê li ber çavî diguhere, xelk her tim li pey tiştên nû û sansasyonel in erê. Bêhna wî teng dibe ku modeyên dinyayê giştên miseletî şanoyê dibin. Ji ber ku şanoyê hez dike û bêhna wî hîn bêtir teng dibe. Lê rojname jî îmana wî serê wî din. Dibêje, dibêje, gotinek ecêb e, dibêje jehr têkevê. Ev çi ye yaw? Ji bo her saetê rojnameyeke me heye. Her kes û her tişt tê teşhîrkirin. Ev ne bes, îja êş û elema xelkê jî dibe kêf û şahiya me. Niha jî kêm zêde wisa ye belkî. Gote dîsa îşaret bi wê konformîzma kultura girseyî jî dike. Ti nazê xwe dike dibêje hunera ji rêzê tenê li pey kêf û şahiyê ye. Bela xwe bi nivîskarên bi vî celebê jî dide û dibêje nivîskarên dernekevin derveyî sînorên ferhengekê Ew nivîskar ne tu tişt in. Ecêb e, piştî çendîn salan îja Faulkner bi heman awayê Goethe henekê xwe bi Hemingway dike dibêje, Tobe heram be heger te tenê ji bo yek peyvekê jî be hiştibe em li ferhengê binerin, ferhengê bidin ber destê xwe. Ê nehîtê mêran, Hemingway wê çi bibêje camêr? Gotinê li xwe nagir ranagire û dibêje, dibê Tu ji xwe re li vî belengazê Faulkner. Ji wê ye ku hîsên bi tesîr ji gotinên bi tesîr peyda dibin. Sir Walter Scott heye nivîskarekî populer e di sala 1932 diyan de miriye û wê çaxê kitêbên wî hema bêje bestseller in adetin. Herî dawî ev Scottê me bêhna wî teng dibe diteqe li ber van rexneyên wisa Qalpaxa serî wî tavêje, dibêje yaw hey mal ne xirab no. Hûn dawa çi dikin? Hûn dawa rihê min dikin. Dibêje heyra derdê min ne ew e tiştekî fêr bikim. Ê min ez ji bo zewqeke giştî dinivîsim. Qîma we bê, bê. Neyê kêfa xwe ne. Ê tabî nifşê wî dihesidin, dinerin camêr tew bi pereyan dilîze, nabêje xema min e. Ê Skatê me jî şeytanekî jê mezintir tine, dibê wela avê piyangoya min gelê min bi xwe ye û ev demekê jî ma neyîş Kêf kêfa min e. Wek ku Farqînî bibêjin fîke fîka min e. Aha, lê gelo cara ewil kîjan milet bi hûrbînî û bi bêhna fireh berê xwe daye fenomena û têgiha kultura populer? Helbet Fransî, bi rastî Fransînekî şeytan in di vî alî de, ji aliyê fikirîn û hizirînê de di sedsala nozdemîn de, sedsaleke muhîm e. Kesekî bi navê Alexis Tocqueville. Ev kes yek ji pêşengên ewil ên zanista civakî ya modern e û di sala 1835 an de bi awayekî zanistî berê xwe daye vê fenomena kultura populer û li têkiliya wê ya bi edebiyatê re hûr bûye. Edebiyat jî karê me ye lê her kes dest davêjê. Ev derdê Tocqueville ne ew e ku ev kultura populer ka qenc e, xirab e, çisan in, baş e, bi awayekî din e. Lê camêr qal dike ku ev hunerên nisbeten bilindtir ê ku nisbeten bilindtir in di demokrasiyên modern ên kapîtalîst de cihekî nisbeten baştir wê çaxê ji bo xwe peyda dikin. Ê çimkî ev mirovên xwedî kar û bar in û di nav siyasetê de ne, tenê wê çaxê dikarin bi hin zewqên demkî xwe mijûl bikin û jê zêdetir jî ji xwe ne taqeta wan heye û ne jî wexta wan heye. Di sedsala bîstan de jî ev nîqaşa kultura populer li dor di ekolan kom dibe, ekola Nîtschecî û ya Marksçî. Nîtschecî wisa bawer dikin ku ev jiyana entelektuelî tev bi pragmatîzma şaristaniya modern herimiye. Marks jî nivîskarên bilind yên wekî Shakespeare, Goethe û Balzac dide aliyekî û yên din jî wek edebiyata şelaqan bi nav dike ku ev kes ji bo menfaetên serdestan dişoxilin. Lê Camora Camêr tê bêjî qey ji bîr kiriye yanî Shakespeare bi xwe jî gava ku hê nû dest pê kir ew çîna bilind jê re digotin şanogerê kuçeyan ber dîwaran ku îro wî wek kultura bilind bi nav dikin. Erê tabî Fransî pêşî wisa dest pê kirin lê bi awayekî cidî, bi rêk û pêk û teorîk li ser vê diyardeya dîrokî di salên 1950 de li dor derdora Akademiya Amerîkiyan dest pê dike, wan pêşî wek mijareke peywendîdanînê berê xwe daye kultura populer û paşê jî wek dîsîplîneke zanistî û civakî ya serbixwe çûne li ser vê xadê xebitîne. Heta salên 1970 jî kultura populer maneyên xwe yên wekî yê gel, aîdî gel, gelêrî jî diparêze. Ev kultur ew e ku hîn jî ji aliyê endustriyên kulturî ve nehatiye afirandin û xwe bi xwe ava bûye. Lê ev têgeh bi demê re hatiye li maneya bikaranîna berberav a berhemên endustriya kulturê ve sekiniye. Lê îro roj çawa ye? Îro roj kultura populer tê wê maneyê ku kulturek bûye ya piraniya nifûsê û ji aliyê wan ve tê tercîhkirin, teqdîrkirin. Teorîsyenan jî vê maneyê berî kultura populer li têgeha kultura girseyê bar kirine. Lêkolînerek heye Îrfan Erdogan. Ew teknolojiya modern li gor wî teknolojiya modern ew dinyaya gelêrî ya kultura populer bi dest dixe û diguherîne. Ji vê kultura girseyê peyda dike ku ev kultur bi xwe jî di civakê de bi rêya amûrên teknolojîk pêk tê. Kultura girseyê jî ne tenê dest datîne ser kultura gelêrî her wiha dest datîne ser kultura bilind jî û ji sala 1980 vir ve jî teorisyen tercîh dikin ku li şûna kultura girseyê têgeha kultura populer bi kar bînin ji bo vê û bêtir ew berbelavtir e. Min got lîteratur bi rastî jî lîteratureke pir berfireh yanî li ser kultura populer heye lê ê kurdî ji ber ku Rewşa wê hinekî cudatir e, mixabin belkî ev xebateke ewil be jî kurmancî de nizanim yanî belkî ez nabêjim her tişt wê a ewil be lê dibe ku wisa be ne wisa be jî ne xem e. Îja halê hazir di derheqê kultura populer de got ew pênaseyên cur bi cur jî hene. Lê gelek kes dîsa li ser wê hemfikir in ku di esasê wê de kêf û şahî heye. Ev zewqên demkî dide û dike ku meriv xwe pê biştexilîne, mijûl bike. Çawa ye ne daîmî ye û hertim xwe nû dike. Hin kes jî carinan wê wek kultura serdest a civakekê û demekê dinirxînin û ew di nav jiyaneke rojane de tim diçe û tê, diçe û tê, bi bîr nayne mesela. Hertim dixwaze ji bîr bike. Hafizeya wê loma hinekî di wir de belkî em bêjin ne problem e lê wiha pirsgirêkê wê hebe. Lê kultura populer ne yekreng e jî. Ew gelek caran pirreng e. Bülent Somay di kitêba xwe de vê wek kultura bajariyan bi nav dike. Ev kultureke wisa ye ku gelek aliyên ziddê hev, dijî hev tîne cem hev. Çawa dike ne tenê tiştên nû lê tiştên kevn jî, ne tenê tiştên ji rêzê lê tiştên avangar jî, tiştên herêmî û gerdûnî jî ne tenê em bêjin helwesta bindestî lê her wiha ya serdestan jî di xwe de dihewîne. Mirovê jiyana modern ecêb e. Ew di bin bar û seqeya giran a bajaran de ye û dixwaze her tim li pey derî û pencereyekê be ku tê de nefesê bistîne. Ew gelek caran jî vê azadiyê. Diçe di berhemên kultura populer de peyda dike û ber bi wê ve direve. Ew bi van berheman wê valahiya ruhê xwe dadigire, xwe pê diştexilîne. Ev berhem li gor wî ne li cihên bilind in, li ber destê wî ne û bi rehetî dikare xwe bigihîninê. Bi rehetî dikare jê aciz jî bibe û berê xwe bi rehetî dikare bide berhemeke din jî ji ber ku alternatîf zêde ne di vî alî de. Di mijareke teng de jî ne asêkirî ne ev kes. Dikarin naverokên bi gelek awayên cuda ji xwe re peyda jî bikin, jê hez jî bikin û piştî demekê jê bikerixin jî. Tabî berhemhênerên vê qadê jî gelek caran dixwazin berhemên li gor vê hez û arezûyê çêbikin û ev berhem jî xwedî formul û bergehekê ne êdî li gor wan. Ev kultura populer îja her çiqas destpêkê em dibînin ku ji nav kultureke nisbeten herêmîtir û neteweyîtir derdikeve jî, tu dibînî ku piştî demekê êdî dibe kultureke derneteweyî û gerdûnî jî, ya mimkun e ev tiştên wisa. Û piraniya dinyayê di heman demê de dikare mesela ji tiştekî hez bike, çi zanim, biecibîne, bi kar bîne, an jî piştî demekê jê aciz bibe bide aliyekî. Muzîk, kitêb, rêzefîlm gelek nimûneyên bi vî rengî merev dibîne. Ê tabî bêguman ziman, adet û hizirîna miletekî jî zûtir dikare kultureke popler ya bêhtir aîdî meriv çêbike lê her wiha dikare bi kultureke wisa tesîrê kulturên din jî bike. Her çiqas di kultura popler de girseyek hebe jî ya rastî em dibînin şexs li pêş e û şexs bi xwe zêdetir van zewqan, berheman diyar dike. Qet ne tiştekî ecêb û meriv lê nahîre ku dewletên demokratîktir di wan de kultura Populer zêdetir cih ji xwe re peyda dike. Ê tabî em bêjin demokrasiya ku azadiyeke mezin dide şexsan, her wiha nahêle ku ew zewq û têgihiştina xwe jî zêdetir li ser wan ferz bike. Mirovê ku xwe di nav serbestî û azadiyê de bibîne jî çi dike? Gava ku em bêjin bên cem hev dikarin her roj kulturekê ava bikin û bêjin em ê ji xwe re kulturekê dîsa xira bikin. Ne tenê tabî demokrasî gelek sedemên din jî hene. Em bêjin şert û mercên dinyayê jî dikarin berê mirovan bidin kultureke din û wek rêyeke azadiyê ji wan re nîşan bidin. Kultureke bohem dibe, kultureke hîp dibe, kultureke komunal, şoreşger, çisan gelek kulturên bi vî awayî mimkun in çêbibin. Camêrek heye, bi rastî ez bûm heyranî wî gava min kitêba wî xwend, mejiyê wî ecêb wiha vekiriye. Tiştên ku wiha digotin jî pir maqûl ji min hat. Herbert Gans kitêbeke wî bi navê Kultura Populer û Kultura Bilind heye. Ew di kitêba xwe de diyar dike ku kultureke populer bi tenê tune ye û kultura bilind jî tê de gelek kulturên populer hene. Ew wek girseya mirovan lê nanere. Li gor wî di nav wan de çîn û tebeqeyên mirovan ên cuda hene. Ew ji kulturên van hemû tebeqeyan re dibêje kulturên ecibandinê, bi tirkî gotibû beğeni kültürleri. Îja ew senifandineke bi awayê kultura bilind, kultura jorî navîn, kultura jêrî navîn û kultura nizm a bi di awayan çêdike. Lê ji ber ku Gens li gor civaka Amerîkî em dibînin ku senifandineke wisa çêkiriye, ez ê tenê ji van behsa kultura bilind bikim û lazim e bibêjim ew pênc kulturên din jî berevajî kultura bilind di gelek xalan de maneya îro ro ya kultura populer re li hev dike jî û ew bi xwe tevî vê senifandinê jî em dibînin têgeha kultura populer zêdetir bi kar tîne. Kultura bilind çawa ye? Em dibînin ku di kultura bilind de berhemdar û rexnegir sînorên vê ecibandinê diyar dikin. Ev kultura nivîskar û hunermendên cidî û giran e, ağır abî. Îja bikarhêner ango em bêjin temaşekar ê ku bi kirên wê, mişteriyên wê ê ku tevlî vê kulturê dibin, ev kes axilbe di bergeh, nêrîn, riwangeheke em bêjin di a berhemdarî re li meseleyan dinerin yan jî bi berhemê wan tenê re eleqedar dibin. Îja kultura bilind wisa bawer dike ku tenê ew dikare sînorên estetîkê diyar bike û kultura herî minasib ji bo civakê ew peyda bike, dabîn bike. Tu ji xwe re quretiyê law. Ê tabî ev kultur bi awayekî razbertir, kûrtir, birêk û pêktir li meseleyên civakî, siyasî û fikrî hûr dibe. Ê tabî ku mere venekî mezin be yanî em bêjin bira ew quretî jî lê tê carne, heqê wî ye jî. Îja meriv dibîne ku di nav van kulturên ecibandinê de jî hiyerarşiyek heye. Yanî wan jî qatmanan ji xwe re çêkirine. Ew jî li gor xwe wek em bêjin kultura bilind li raserî xwe dibîne. Dû re jî em bêjin kulturên din tên. Îja bikarhênerên van kulturan jî axilbe li gor qaîdeyên van kulturan tevdigerin. Lê tabî tehemul jî muhîm e. Tehemula wan tune ye piranî û naxwazin mesela berhemên wan ji aliyê kulturên din ve bên ecibandin, hezkirin. Herî pir jî tabî tehemula kultura bilind tune ye. Îmana kultura bilind jê diçe yaw dibê abê berhema min bira nekeve ber destê we. Hûn bi kar neynin yaw. Ew hûn tînin ber dilê me li ber çavê me reş dibe yanî. Û gelek mînakên wiha jî hene yanî. Gava ku dikeve destê wan dibê abê tu ne ji me yî. Ê tabî gava ku em bêjin eger berhemeke wê jî ji aliyê ekseriyeta wê piraniya kulturê din ve bê bikaranîn, bê dudilî wê berhemê ji cem xwe diqewirîne û dibêje tu ne berhemeke bilendî abê here ji xwe re te diçî ku biçe. Ê halbukî berhem berhema berê ye yanî berê te jê hez dikir çima tu niha jê hez nakî? Berhem neguheriye. Ê tabî em dinarin Ji ber vê meselê jî Bergman heye. Bergman wexta ku nû dest pê dike, ew berhemên wî wek berhemên kultura bilind tê hesibandin û tê hezkirin. Ê tabî piştî salên 1960 dinara ku wiha ji tebeqê din, ji kulturên din jî heyranên wî çêdibin û bêtir belkî tên guhdarkirin, temaşekirin, hezkirin. Ê kultura bilind jî kal xwe datîne, dibê nav. Nabe yanî vî awayî. Û ew hema bêje li cem wan cem xwe afaroz dike yanî Bergman û fîlmên wî jî li ber çavê wan resmen wiha reş dibe û qîmeta wê kêm dibe. Ê em dûr neçin yanî ma li cem Îsweçan Swêdiyan Îsweç bû Bergman ez êm xwe ew were. Yanî li cem wan mînakên wiha tune ma li cem me jî tune ne. Hene tabî. Kurdî de jî mînakên vî awayî kêm zêde hene. Janiya. Janiya Rênas Jiyan. Ev çawa helbeste gava ku çap dibe di hel kitêbê de jî dinivîse dibe fenomenek yanî ne pir navdar dibe û ji aliyê xwendekar û nivîskarên kurdî ve pir tê ecibandin û pir belav dibe. Piştre çi dibe me dît ku ev helbest ji destê derdora edebiyata kurdî derket êdî ne tenê xwendevan û nivîskar jê hez kirin. Çawa bû? Donerfiroşek jî ji vê helbestê hez kir û navê wê li dikana xwe kir. Em bêjin xwediyê înternet kafeyekê jî jê hez kir û navê wê li dikana xwe kir. Dê û bavan jî jê hez kir û navê wê li zaroka xwe kirin, navê zarokên xwe kirin Janya. Keç û xortan bi vê helbestê dilê hev xweş kirin û belkî bûn dergistî. Hin risteyên wê me dît ku wa li ser dîwaran jî hatin nivîsandin. Çi bû li ser YouTubeê ev helbest gelek caran hat xwendin û bi hezaran kes lê guhdarî kir û gelek hat ecibandin jî û belavkirin jî. Encam? Encam tabî diyar e. Îro kesê herî kêm ji vê helbestê hez dikin piranî ew kes û girseya ewil e ku ji vê helbestê pir hez dikirin û diecibandin. Yanî ew kesên ku îro hez dikirin îro li ber çavê wan reş bûye dibê abê çû janiye uf çi helbest e. Halbukî janiye jî janiyeya berê ye. Neguherî yan ew helbesteke pir xerab e û paşê em lê hay bûn ku bi rastî jî oho çi helbesteke xerab e yan jî tehemela me tune ye. Em naxwazin berhemeke baş ji me pê ve li tebeqeyê din cuda belav bibe û populer bibe yanî nabe yanî. Ê tabî her çiqas em bêjin îmana kultura bilind jê diçe ku wiha berhemên wê êdî zewqê bidin kulturên din jî naxwaze em bêjin wiha zewqê bide kulturên din lê kultura bilind jî pir bi rehetî dikare berhemên kultureke jêr bike ya xwe û gava ku em bêjin kultura jêr wiha dev ji berhema xwe berda dikare wiha bi carekê re bi dizî dest bavêje berhemên wan jî û bi rengekî din wan bigire û pêşkêşî bikarênerên xwe bike. Mesela dikare çi bike? Pir bi rehetî dikare ji kilameke, çîrokeke gelêrî, çisan hunera kevintir hez bike û bi rengekî din wê saz bike û modernîze bike, çisan ji nû ve pêşkêş bike. Lê tehemila vê girseyê piranî tune ku em bêjin eger kilameke wisa li serê her goşeyê bê gotin û stranin. Mesela Şemlê, Şemlê Can, wek straneke gelêrî û kêmnas bû yanî heta demekê. Carekê re çi bû? Populer bû. Gelek komên kûçeyan ev gotin. Ê tabî heta wê çaxê heta ku kêmnas bû ji bo wan o xweş bû va haya kesî jê tune em ji xwe re guhdar bikin baş û xweş e. Lê çi çax wiha em bêjin axlebên ciwanan raştin erbaneyê û gotin hey wêranê Şemlê malik wêranê Şemlê off çi straneke beredayî ya uff uff ev çi guhê me yê şiya. Ê ti sûcê Şemlê tune hevalo yanî bes lêxin bi rastî jî guneh e bi min. Ti sûcê xizê me jî tune bû yanî heta ku di tozê diyên me de bû xwişkê me de bû ti pirsgirêk tune bû. Ê tabî ev şelwaran jî êlekan jî ê yanî ji destê wan derket. Ê tabî çi bû? Mala wan xera kirin van berheman. Êdî a herî bêqîmet ew in ber çavê me. Em wisa dikin hinekî ne tenê li cem Kurda ye wisa ye yanî li cem dinyayê bi xwe wisa ye. Em ya jî dinya naxwaze hin tiştan her kes bizane. Yanî ew girse naxwazin her kes bizane. Dixwazin tenê ew bizanin, ew hez bikin. Zanim ji me pê ve bira kes hez neke, neecibîne û bira tenê di derdoreke teng de bimîne. Yaw egoîsm. Tabî ez jî wisa me, ez nabêjim ez ne wisa me, hin tişt li ber çavê min jî mixabin wisa dibe. Îja ev Rebbê zilamê me Gens di şiroveyeke xwe de dibêje, Lazim e meriv qamiya van kulturan jî li ber çavan bigire û li gor wê binirxîne. Û li gor wî gava ku em bêjin berhemeke van kulturan bê nirxandin, lazim e ku em guh bidin pîvanên estetîkî yên wê qamûyê bi xwe, yanî ne li gor xwe ez binirxînim, li gor qamûya wan, li gor ecibandinên wan em binirxînin. Û dibêje her kultureke ecibandinê tenê wê çaxê ji aliyê nirxê xwe ve wekî hev in. Dibê gava ku bikarin pîvan û xisletên qamûya xwe nîşan bidin. Ango bi awayekî din ez bibêjim, dibêje meriv nikare bi pîvanên estetîkî yên kultura bilind berhemên kultureke nizimtir binirxîne û destnîşan bike û yan jî em bêjin di berhemeke kultura nizm de meriv lê binere ka çiqas bi pîvanên xwe re li hev dike. Yanî di nav çarçoveya xwe de çiqas baş in. Ne pêşniyazeke xerab ez bêjim qey. Hûn çi dibêjin? Hesûdî avê hesûdî. Gelekê wan ji hev dihesidin yanî ji ber ku dinerin hejmara mirovan li gor tebeqeyan diguhere. Îja ferqeke me got a mezin a kultura populer û kultura bilind jî ev hejmar bi xwe ye. Kultura bilind xwedî girseyeke berteng e. Gelek kêm şopînerê wê hene û pir pir yanî li dû wê diçin. Ê kultura populer jî yan dikare bi milyonan însanan li dû xwe bikişîne û bigerîne. Ê tabî ji ber vê hejmara zêde jî li gor bikarhênerên xwe jî em bêjin ev kultura populer heterojentir û pirrengtir e. Erol Mutlu heye ew jî lêkolînereke Vê pirrengiyê dişibîne têgeha karnavalesk a Mîxaîl Bahtîn. Çi ye ev karnavalesk? Bahtîn jî ji vê têgehê em bêjin di ser şahiyên serdema navîn re şirove dike. Li van şahiyan çi dikin? Hemû yerarşî têk diçe li van şahiyan. Û ê tovrin jî û ê xulam jî em bêjin li nikevin. Yanî her tişt wiha ser û bin dibe di wan şahiyan de. Ê bilind nizim dibe, tu dinarî ku ê nizim jî bilind bû. Tiştên wisa. Lê tabî ev pirrengî û berbelavî jî em bêjin nayê wê manê ku kultura populer ji kultura bilind baştir e. Na. Ew jî dikare berê însanan, ev kultura populer dikare berê me bide şidetê jî. Çawa ku dikare bibe bibe cihekî revê ji bo ruhê me, dikare ruhê me bi xwe jî bifetisîne. Tabî pir hev sûcdar jî dikin. Alîgirên kultura bilind û yên kultura populer dikevin qirka hev carna. Mesela bikarhênerekî kultura bilind ji berhemeke kultura populer re pir bi rehetî dikare bêje ya ev çi saçma ye abê. Ji rêzê ye uff vasat dev jê berde virt û vala. Ê kultura bilind jî li ber çavê kultura populer wek Kultura pozbilind e ya dibê pana van züppeyan û van pozbilindan helalê her tiştî zanin malûmatfiroşên bênamûs filan yanî tiştên wisa diqewimin yani ne ku ne mimkun e. Îca ev kultura populer kengî em bêjin wisa bû kultureke berbelav piştî serdema pîşesaziyê yanî endustriyê. Piştî ku gundiyan em bêjin gundên xwe terk kirin û hatin bajêr û pereyên wan hinekî çêbû û gotin wiha kêf kêfa me ye berê xwe dan kultureke wisa ya Hinekî ticarîtir. Ê tabî ne dikarin tev li kultura bilind jî bibin çimkî ne hem ji aliyê civakî û ne jî ji aliyê ekonomîk ve ne di asta wan de ne dihatin dîtin wisa. Ez dibêjim ji aliyê ekonomîk ve çimkî berhemên kultura bilind rastî jî niha jî belkî meriv kare wisa bêje ji yên kultura populer bihatir in. Ê tabî tebeqe bilind e pere jî zêde dibe. Îja em bêjin ev Kultura bilind jî tevî ku rexne dike ya û nabê avê ka em ewqas rexne dikin ka em wan bikişîn aliyê xwe belkî ew jî hinekî wek me bilind bibin hinkî çi zanim em jî wan belkî bêjin em jî wan hinekî medenî bikin baş bikin bira wek me zane bin filan bêvan ê tabî wiha jî nake hem rexne dike û him dibê çima nayên cem me ê nayê ma çima bê cem te di rewşeke wiha de tu dibînî kultura popüler jî gelek caran dibe ew kultura bindest û çîna berjêrtir. Kapitalizm, kapitalizm, kapitalizm bütün kötülüğün babasıdır. Şiroveyek heye dibêje kultura populer berhema kapitalizmê ye û bi rastî jî heta radeyekê meriv dikare bêje ev rast e. Tevî ku destpêkê ev ne di bin hikmê kapitalizmê de bû jî îro roj em dibînin ku dikare destê vê sîstemê jî xurt bike. Bazareke vê çêbûye êdî bazirgan wek sermayeyekê jî lê dinerin. Em dinerin ku êdî berhemên hunerî bûne meta û li her derê belav dibin, tên bikaranîn. Ê berhemek jî gava populer dibe, gelek berhemên din bi heman awayî bi wê formulê tên çêkirin û ji bo ku zêdetir bên firotin, bêhna Adorno pir teng dibe ya. Camêr her tiştî bêhna wî teng dibe û ew jî xulqê wî teng e. Li ser vê mijarê dibê Endustriya kulturê dibê berhemên hunerî yên bûne meta pêşkêş nake. Dibê ew bi xwe hîn ji destpêkê ve metayekê çêdike ji bo bazara xwe yanî. Mesela yek ji van metayan jî li gor wî astrolojî ye. Ya bela xwe tê de dibê dibê êdî ev tişt ji gelêrîbûnê derketiye û bûye wek sazûmaneke şîretkaran. Naxwaze ji gelêrîbûnê derkeve. Erê her çiqas tesîra kapîtalîzmê li ser kultura populer hebe jî neheqî ye ku meriv bêje. Bikarhênerên vê kulturê wek kesên bêyî destê xwe, bêyî hemdê xwe, wek bêmejiyan tevdigerin, ji tiştekî hez dikin. Na, ew jî dibînin, difikirin. Zewqeke wan jî heye û heta radeyeke bilind jî dikarin bi daxwaza xwe hez bikin, biecibînin. Meseleyeke din jî meseleya erz, daxwaz û talebê ye. Bikarhênerên kultura populer ji berê zêdetir daxwaza naverokan, berheman dikin û her ku daxwaz zêdetir dibe berhemên li gor daxwaza wan jî zêdetir dibin. Alternatîf bê hed hesab dibin yanî qiyametek tişt çêdibin ê êdî kes mecbûr namîne bi çend nimûneyan jî wiha qîma xwe bibîne ji ber ku pir zêde bûne. Tevî ku wexta însanan tune ye jî em dibînin diçin ji bo xwe wextan çêdikin ji bo ku li van tiştan binerin. Mesela dikarin di rojekê de li hemû beşên sezoneke em bêjin rêzefîlmekî binerin. Rojê ne li fîlmekî li du ya sêyan jî binerin. Carekê min jî wisa dikir ya min digot ma serê sibê heta êvarê ji xwe re temaşe bikim. Netflix mesela. Ew carna ez jî pereyê xwe wisa tê didim û dibêjim ka çi û çi heye ya abê her roj naverokek, fîlmekî nû, Qiyametek tişt meriv tê de wenda dibe, labîrent. Tu dinarî mijarên xwe, kategoriyên xwe, kinbûn û dirêjiya xwe. Çi bixwazî, çi bixwazî tê de heye. Ya ew ma meriv çawa ewqas tiştî tîne cem? Mirov çi difikirin, dibêjin yaw abê îro ez hinekî bêhna xwe vedim. Serê xwe rehet bikim. Yaw serê min têşe ez ez çi bikim ez bira bêhna min derê. Ji vê qalmeqalmê, vê stresê dûr bikevim. Ê radibe Diçe ji xwe li fîlmekî temaşe dike. Fîlmekî ku wî zêde nede fikirandin, serê wî neyêşîne, zû biherike. Bira jê re wiha balkêş be û wexta xwe pê derbas bike, mijûl bike, xwe ji bîr bike. We rastî bivê heval û ez jî li xwe mikiribim, ez jî wisa dikim carinan. Dibêjim ez aciz bûm yaw. Yaw bila wexta min derbas bibe avê, ez xwe bi tiştekî mijûl bikim. Radibim rêzefîlmekî wisa vedikim. Ez wisa difikirim yanî ez ji xwe re dibêjim ez ne mecbûr im her tim armanca fêrbûnê armanca tiştên bilindtir tiştekî bixwînim, guhdar bikim, temaşe bikim. Na, dixwazim tembelî bikim yanî. Ew jî heqê me ye. Lê ev jî heye, ev amûrên belavkirinê li gor deman dikarin kêmtir populer jî bin. Em bêjin televîzyona demekê ku wextekê em bêjin palpiştek bû ji bo kultura populer, êdî kêm bi qîmettir bûye li gor telefon û komputeran. Hema bibêje êdî qet li televîzyonê ez temaşe nakim. Ya ne xema min e bi rastî hema çend sal em lê nineriye. Çima? Ji ber ku êdî komputer û telefon ji bo min ketiye şûna wê yanê ez wir de jî peyda dikim. Mesela bavê min, bavê min 70 sal pir li televizyonê dinerî. Piştî ku vê sala dawî jê re telefoneke smart çêbû, êdî hema bêje ew jî qet li televizyonê nanere. Çi dike? Li ser YouTubeê li bernameyan temaşe dike. Êdî televizyon ketiye şûna komputer û telefonan û mimkun e ku belkî piştî demekê em bibînin ev ne amûreke serekî be. Yanî nebe amûreke girseyan û ev li malan bibe wek amûreke luks û sêde yanî mêj xwe re bikin sehpayek. Hevpeyvîneke Mehmet Atlı hat bîra min digot ê televizyon mala min sehpayek e. Êdî belkî ji ber vê rewşê gelek kes ji xwe re bikin sehpayek jî. Bila ev beş ewqas be. Brûskê me dibêje kes zêde podcastên dirêj guhdar nake. Nizanim bi rastî jî heke heta vir te guhdar kiribe mala te ava guhdarê hêja. Nizam bê ka te çi fehm kir ji me. Hêvî dikim qe nebe bi kêrî te hatibe. Heta xelekeke din em ê behsa çi bikin? Behsa desthilatê, siyasetê, edebiyatê, medya û reklamê em bêjin eleqeya wî bi kultura populer re û her wiha parêzvanên û rexnegirên vê qadê. Pêşniyaz çi ne? Têgeheke bi navê giştheziyê ye ez ê behsa wê bikim û herî muhîm di dawiyê de gelo kultureke populer a kurdan heye an tune ye? Ev cih pir muhîm e, di encamê de zê bêlim û behs bikim. Hêvî dikim tu li wê encamê guhdar bikî, guhdarê me yî hêja. Heta xelekeke din bimîne di xêr û xweşiyê de û me ji bîr neke ji hesabê me yî Patreonê, ji ser hûrbînî nuqte comê û li ser hemû platformên din me bişopîne û piştgiriya me bike. Bimîne di xweşiyê de.